Niştî. Emrê min 16 sal bû. Ê berê wilo bû. Bi zarokî dan û keçikê nikarî got te ez ê bikim ya ez nakim ya ka ez bibînim yan pevr me ne gunaha bû. Ê ca min got xelas yanî min nizanîbû min ev nedîtibû jî vê çiloyê. Xwedê me ka me nedî wilo got de zilam xedem gurlik tê dibe serê xwe dak. Ji malek bi aîlak baş û hew. Û dam gundam Amûdê mezin bûn û me gund nedîtibûn. Gelkî min tehde bû. Xwedê wextê wilo çûm me çavlan pê ketim wilo ez gelkî tirsiyam ez tirsiyam. Ewilî lawkê me mezin qîma wî dihat ew çû qîma xwe anî heta basî qendîlê bû ji xwe çû wela. Ji qîm û reza xwe çû em ne poşman in. Teqrîben nîşan nayê va bêrî salkê heya niha bêtirî salkê çêbûyî. Bi Xwedê aqila me me got ev ezabê me giş bihatî me gotiyê zarokê me giştik û çi jinê kurd hebin tiştê ser wan derbas bê divê me re bêjin. Zarokê me ji pê re bên wextê gi van tişta nizanibin divê zanibin. Niha zarok zarokê min rabin wextê bê wilo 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 feqîra ji ku zane. Ji ber yanî dewletê jî ji ber ezabê me xwe. Me nayê lawkê xwe me danî me got binivîs medresê de şeş salî me çû ku nanivîsîn navî. Kurmancî bi kurdî ev çi ye? Em nanivîsîn. Navê ji kurd hat navê wê ji serpêhatiya jina kurd hat got serpêhatî û tê çê tê serê me re navê dibe serpêhatî. Hat serê min heya min nivîsand. Ev qiseta min î ge ezabê min tê dixwar ew xweşbûna ya jî wilo yanî bi min çîk nedibû. Ez pê nehesiyam kêfxweş nedibûm. Ji ber ev tiştê ku me dî em man tenê ev lawikê me çû û em tenê man û talî evê min î lawikê min î dijî piçkî mezin bû û tuhma a yek kat kuştin ket hustê wî û mat hefsa de. Ev xwedê me ev giş ne xerîb bûn ev xerîb bûn ma ne xerîb bûn. Tiştekî me re li mala xwe lawikê me raket û rab ser xwe û mêrik dustî keve. Hikûmet lê wilo bike ne şahidek û ne îsbatek û tiştek tune û li qedê xizin lê dikin û talî hukm mir kirin bi 12 sala. Me ji wilo danî me wera lê bine rind zanib hif qeysa tade me dêtî û her kes zanibe gi tade wilo li îsên bibe û me hemiland û me qedand. Hikûmetê gelek tade li me kir. Wera ê em ê herin emelê ji vê dînê dinqile ê du mer bimîn ber. Zanibin ev tişta nan hebû, ev zilmaya hebû, ev tehdaya hebû. Ji bo wilo me çêkir wallah. Ne ji bo tişkî. Xwedê me wek tê got kula me re ye, bi min re ye, bi laşê min de ye. Wek destekî min e, wek nigekî min e, wek çavkî min e, bi min re ye, nar. Yanî gelekî min kir min ji bo xeyrê xwe çêkirî. Ê me hey kula me re dilê me re de ye. Qehra emir nayêne bîra me re. Ma ne meşek û ne axek ez bikolim. Kul tê gotin xwe derdikeve. Çavê me re dibêje, destê me re dibêje, nigê me re dibêje. Her tişt dibêje. Jinan re risalê din kî ma çi jinê hene gi tiştê xwe bêjin, gi tehda dîtibin bêjin. Ji alî ji alî çi de be? Ne dewlet, dewlet jî û ji xeyr dewletê jî. Çi tehda dîtibin, ezeba dîtibin, ê ji mêra dîtibin. Wilo şahid hene. Televîzyon hene, nivîskar hene, rojnamevan hene, em karin deynin û her kes kare deyne û temîna min wan vera deynin. Yeka îro madam ku te re silih û te şer kir û tu bû şifê te sare ajot û te wek zilam te kar kir tê çima vê tehdê hilîne? Xwedê bixwîn û jê fêm bike vera ji xwe re ja ew ji xwe jê derxin. Ê me va me gotî va wilo va me ev kitêb çêkirî ji bo vê tehdê ji bo vê zilmê çi jinê hebe bera çêkin. Firotin nafiroşin. Em nafiroşin. Wê erebî ji wê derkevin hamî dîs bidin.